Çaxên we bi kêf û xweşî werin derbaskirin. Dayikên hêja û delal, kesên di van keliyan de li me temaşe dike, her wiha jî guhdarî dike. Bi hêviya ku hûn kêliyên xweş û geş li gel bernameya Jiyana Dayikê hûn bidin derbaskirin. Îro jî taybet ekîpa Dirbêsiyê FM tê de bûye mêvanê gundê Sinciq. Jê re dibêjin jî Sinciqê Kîkan. Ji xwe niha em gel dayika xwe ne jî kam wê nas bikin, di nava vî gundî de jiyanekî çawa derbas kiriye, her wiha jî bi awayekî giştî jiyana xwe bi çi awayî derbas kiriye. Dema te xweş bî ya dê tu çawa yî? Baş im, vera hûn sax bin. Sax bî ya dê. Rewşa te çi yî, siheta te çilo ye? Baş, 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 îdare yî. Diqede? Erê diqede, erê. Erê Xwedê bike. Ya dê em te nas bikin, navê te, tu ji kû derê yî? Navê min Ceyla ye, ji qîza bi Şîro me. Me berdêlî da hev. Belê. Me berdêlî da hev Xwedê li vir bîra hêlê bû. Me hevîr dikir, em çûn ser tenûrê, me nan lê dixist. Papor bû. Me rûyê çend caran me ser çayê çêdikir. Me me rûyê 10 carî me papor vê dixist û me çayê çêdikir. Yadê niha rûyê we 10 cara vê dixist û we çayê çêdikir ji mêvana re bû, ji ê malê re bû. Ji cîrana re bû, ji me re bû. Cîranê me dihatin cem me. Ew me çêdikir, me rûyê belkî 10 carî papor vê dixist û me me çek dişuştin, me livîn dişuştin, berê livîn bûn. Me livîn dişuştin, em diçûn bîra hêlê bûn, çûm çolê pûş. Em çûn pûş, me bi şalika tanî, me piştiya tanî, erê me tanî û me me ji bo malê. Ev karê wê çaxê ev bû. Belê. Tu kê we dikir wê çaxê ev kar giş? Xwestiya min nikarîbû ez bûm. Belê. Xwestiya min nikarîbû ez bûm. Erê ez bûm. Tu tenê tu wê bi hev re we diçû ya we Na ez tenê diçûm. Ez tenê çûm geşaşa xwe dibir û çûm. Bi şalika min tanî, piştiya min tanî, bîra hêlê min tev diçûn. Bîra hêlê ez û xwestiya xwe min tev diçûn. Me sîtil û firaq me giş dibirin. Me dibir ser bîrê û me tanî û ja me hevîr dikir. Me carna mêvanê me dihatin me du cara hevîr dikir û nan lê dixist. Mêvanê me dihatin me du cara hevîr dikir û nan lê dixist. Erê wele. Yadê niha wê dema hanê ava şêrîn tune bû, ava şêrîn ji kur tanî? Bîrek bîra berê bîra bi kevira pêçayî bû. Bîra bi kevira me şirî dadiştê û me xwestiya xwe dibir bi alî wê dikir li serî wê radigirt û el dewlê vedigeriya. El dewlê vedigeriya me befirayê xwe giş tije dikirin û em dihatin malê. Em dihatin malê, em sibê diçûn, êvarê diçûn. Em riyê du sê cara çûn bîra hêlê. Me îja me şirîta xwe jî dipêça û me tanî malê. Yadê niha heywanê we jî hebûn wê çaxê? Erê erê 10-15 kulekê me hebûn, mirîşkê me hebûn. Havîn bû av diçû. Av diçû wele me riyê me riyê me riyê 20 dewl av. Xwedê piyê zel'etê bû ji şirîtê. Belê. Ji şirîtê. Belê. Niha yadê dema heywanê we hebûn hûn diçûn aliyê digotin bêrî, digotin diçûn koçer, nizanim. Na ê me em neçûn kulekê me dihatin malê. Belê. Kulekê me dihatin malê me li malê didot û me heyvan dikir û me dikila 10-15 kule dewê malê bû. Belê. A dewê malê. Ne pesê pir bû dewê malê. Dewê xwe bi çi dikila wê demê? Meşkê me dikila. Te meşka xwe çawa çêdikir? Meşka xwe me em çûn me me reh tanî. Me reh ji pîrêr tanî, pîrê ser kevira dikuta, ser kevira dikuta û dixist sîtilê û av berra ser de dikeland. Û meşkê xwe sor dikir, hûrik dikir, ceft dikir û me meşkê xwe çêdikir û ja loli pêv girê dan û ja me dikila. Belê. Me dik. Te çiqa rûn derdixist rojê? Me rû qefa bû hele rûnê pir bû. Sê çar cî aha me hele pê hewa derdixistin. Sê çar cî ja me ji xwe re pê me pê dilîst. Me dikir aha ciyê hewa, cimê hewa. Erê wele. Ya dê te wê dema hanê te çi dikir ji şîr, te çawa çêdikir, te masê xwe çilo çêdikir, penîr? Me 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 ku me ku ewil didot û me heyvan dikir. Erê. Û me êvarî cemidand û şeveqê em ji xew radibûn me dikila. Me dikila me dewê xwe dikila û îja dipêr me firaxê xwe dişuşt û me taştê dixwar me xwe da îja dibû eda bêriyê. Îja we kulek dihatin me kulekê xwe av didan û me kulek didotin û me car di heyvan dikir û heya me du dan pez didot. Du cara me pez didot û germ dikir. Ser paporê me germ dikir û me heyvan dikir û me dipêça û ev. Ya dê niha mast û şîr wan te difirot nav gundî ya tenê te ji malê Na, indeq têra me dikir. Têra kefketa malê bû. Yanî hûn jî eyalekî mezin bûn wê demê. Erê me ez zarokê min çêbûn û ew jî berê keçik hebûn, xort hebûn, kalo pîrê hebû. Têra inceq têra me dikir. Me nedifirot nav gund. Hûn gijî bi hev re tev malekê we jiyan dikir. Em em di malekê de bûn. Erê em di malekê de bûn. Ya dê piştî wê ca we çi dikir? We xwarina xwe çawa hazir dikir? Me xwarina xwe em me nîro dibû mîada firavînê, me firavîna xwe çê dikir me dixwar û me firaxê xwe dişuşt dibû mîada pes. Îja îja em ê biçiyana me yê pesê xwe jî av bida me yê bidota û îja dibû eda dankirina wî me dan dikir û ev bû karê me ev bû. We çi firavîn çê dikir? Firavîn Wê berê ek terşî çi bûn? Birxur bû, belloh bû, meyûr bû, a ev bû. Belê. Ya dê niha nîskê we û bello'ê we ev tiştê we wan giş ji malê bû ne wilo we ser destê Erê giş ji malê bû. Giş ji malê bû. Belê. Bi Xwedê neçûm beled. Ev her sê çar meha carek diçûm beled. Mûna me giş hepo bû. Tiştek lazim ba me ji hepo tanî. Beled em neçûm beled. Niha te hezirê xwe çi dikir her zivistan? Te çi mûnê çê dikir? Me bamî iş dikirin. Bamî iş dikirin û ev şorbe bû, birxur bû, belloh bû. Ev bû, ev tişt miştana bû. Me pê diqedand. Niha te birxulê xwe ça çi dikir? Te di kîja mehê dikeland? Me di vê mehê dikeland. Ez nizanim. Me di vê mehê dikeland. Me dikeland û me xirxir dihat nav gund û me dihêra. We bi çi dihêra ya dê wê çaxê? Xirxirik dihat nav gund, mîtor dihat nav gund. Mîtor dihat nav gund me dihêra û me du riya ji hev dixist me ba dikir û me hiltanî û ji me kîna şiîra dihat. Me kîna şiîra dihat me ew jî Me şîrê xwe dibirî, me dixist qalokê de û me ew jî diqeland û me ser merşê radixist û me nav hev dixist û û me dadigirt û ja me salekê talî nedihat. Belê rast e. Niha mêvanê we jî pir dihatin ne wilo? Erê wele mêvanê me qîzê me dihatin. Erê. Erê exlebe qîzê me dihatin. Mêvanê wekî di tune bû qîzê me dihatin. Belê rast. Ew ew aîlê dihatin. Ew zarokê xwe dihatin. Belê. Bi Xwedê me beroşa çê dikir. Eh. Ya dê niha dema we genimê xwe dihêra birxulê xwe, tu giha ser wextê we bi destar wan çê dikir yan na? Na ez negiha ser destar. Belê. Ez ne ez gihaştim ser me mekînê me mîtor dihêra. Belê, ji xwe Ez negihaştim ser destar. Belê. Niha nayê bîra te meseln dema dayika te bi destar çê dikir û alî wê dikir. Na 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 ser destar destar min nehêrayî. Belê. Min destar nehêrayî min mîtor me mîtor dihêra. Belê. Eh. Ya dê wekî din te mekdûs çê nedikir, te Na îsot na çê nedikir. mekdûs tune bû modêla mekdûs tune bû. Wê çaxê Wê modêla yê çaxê tune bû. modêla mekdûs tune bû. Belê. Erê wele. Kengî ca Me modêla mekdûs zeytûn wan bûn derket? zeytûn û petat bûn. Zeytûna û petata pêv tune bû. Belê. Zeytûn û petat bû. Belê. Eh. Niha dê wekî dîtir meselen di nav gund de we çawa dikir, xanê xwe yê kelpîç we kengî çê dikir, we çawa çê dikir? Me ez hatim cem wan, ez hatim cem wan me ker girê da Belê. û keçikek me hebû me li kerê dikir û me av berra berra cihokê da û me kelpîç birî û me ev xaniyê xwe lê kir. Belê. Ez bi wan re bûm. Belê. Me kelpîç dibirî Û îja îja min çer dikir dinya bihar bû. Îja em raşa adê xwe diçûm kerenga ber êvarî. Têra şîva wan kereng jî tanî li ber dirûştim diqeşart û min dikeland min diqeland êvarî min li ber wan datanî ez diterihîm. Ji te'ba ez diterihîm. Ez dite'ba ji te'ba min nedixwar min jê nedixwar. Ez diterihîm. Yanê demên berê jî we xesala wan tune bû we çek û çivînê xwe giş çek livîn ser desta me giş ser desta me bên derê çeka me 50 tişt av dirjan bê hindik em xurt bûn qey em pola bûn qey em pola bûn erê wele erê wele tiştê avê bên derê çeka bên derê livîna Her her sibû me dişuşt. Kevnê zariyê xwe jî me her sibe dişuşt. Kevnê zariyê xwe jî me her sibe dişuşt. Û dergûşa me jî her sal hebû. Em bi dergûş bûn. Erê wele. Dede we çawa demê xwe wextê xwe we tensîq dikir, te çawa zarokê xwe mezin kir û te ew qa kar dikir? Heqwa em ka xwestiya min li ber bû. Tim ew li ber zaroka Li ber zaroka bû ez jî ez jî min kar dikir. Ew jî min kar dikir. Xwestiya min li ber zaroka bû. Erê wele. Ya dê niha hûn eyalek bûn we zehmetî nedikişandi nav malê de. Ma diqediya diqediya. Diqediya. Me çav me diqedand. Ya dê niha beriya wê meselen tu çend salî bû wextê tu zewicî, tu ji ku derê bû? Ma bi Xwedê ez nizanim ez nizanim çend çend salê min qediya bû ez zewicîm. Belê. Tu bi emrê xwe biçûk bû wê demê. Te got jî hûn berdêlî bûn. Erê em berdêlî bûn. Ez ne qîza ne cahil bûm û ez ne xwedîtî bûm. Hema hema nuh. Belê. Hema nuh e. Belê. Erê. Çima demên berê we berdêlî didan hev? Tiştinebûn bû. Belê. Şi bi zor bi zor me kar dikir. Bi zor me hinek çek mek dikirî û hinek kirbî me dikirî. Belê. Sindoqek me dikirî. Me bi zor kar dikir. Belê rast. Bi qelen digo bi qelen qelem buhayî dikelifî. Belê. Qelen dikelifî. Erê wilo bû. Erê wele. Îca niha xalo ji ter baş e ne baş e? Ha? Xalo ji ter baş e? Baş baş îdareyî. Belê. Îdareyî. Xwedê we ji hev ir bihêl Rabbî. Erê wele. Ya dê niha beriya tu bizewice te kar dikir tiştek wextê tu keç bû li malê? Em em diçûn ser bana em diçûn pembiya. Erê. Em em çûn ser pembiya. Em çûn rikaşê, em çûn tefrîdê, em çûn hewaşê. Em çûn e. Wê çaxanê tu xwehê xwe wan hûn diçûn ne? E, ez û me ailê diçûn. Belê hûn malbat kamil. Erê malbat kamil malbat giş alê gund giş diketin keymona di û diçûn ser banê şixulê xwe diqedan di car diketin keymona û dihatin malê. Yadê niha diriya we di wextê hûn diçûn we çi digot, we behsa çi dikir? Her ku Wensa wê hebû wê çaxê. Erê wensa me hebû hevalê hebûn dipeyivîn dikeniyan henek dikirin. Niha îca dema hûn vedigeriyan we çi dikir li malê hûn dileheqên hûn karê xwe yê malê jî bikin yan na? Em wele em muxribê tarî dihatin malê. Belê. Em em stêrkê stêrk dihatin vir me bi zor nan lê dixist. Raketina saet 11 12 me nan ser tenûra me nan lê dixist. Erê. Me nan lê dixist û jî em dihatin em radiketin û em şeveqê radibûn car ser karê xwe. Em şeveqê jî radibûn. Hûn tim ji sibeha zû radibûn ne? Şeveqê em radibûn, em çûn hewaşê, em çûn karê xwe. Belê. Ya dê niha karê ser desta jî te nekirî wek dirûtin, neqiş, tentene? Na em tentene û neqiş vana em nekirî. Min karê min karê malimtî min nekirî. Te karê derve giş kiriye? Karê hindir te nekirî. Karê hindir şixulê neqişan tentene. Tentene min zanîbû tentene min çê dikirin. Bes neqişim çê nekirine. Yani tentene te çi û çi çê dikir? Te ji kêr çê dikir? Berdevkê bi elîfa min çê dikir. Belê. Û bi elîfê sax min tentene çê dikir. Belê. Bi elîfê sax. Belê. Ya dê niha li vînê te wan henin heya roja îro? Erê li vînê me hene. Berê kulîna te li vîna. Li vînê me hene çawa tune li vînê me hene. Berê hate dî ana giş bûne sfinc û ev tiştê dîba ciwan. Na na li vînê me hene li vînê me hîn hinek hene. Ne de heve dil hene. Erê kulîna te li vîna çawa ye? Baş baş ê me ez nema karim spartî wan. Ez nema karim. Xistî nav distê wan de. Em kirî nav ew ji xwe zirav kirine, ji xwe rê xera kirine, ji xwe doşekê zirav çê kirine. Belê rast e. Belê. Ha. Ya dê niha jiyana te çawa ye? Ji xwe em hatin tu di nav civatê de rûniştî bû. We çi dikir? We qala çi dikir? Ez qala çi dikir em qala ji bo wê erda bişînin. Wê şirîkê wan hatibû wê erda bişînin. Belê. Rewşa te çawa yî? Baş a? Baş baş îdareyî îdareyî. Belê. Tu cîranê te wan çawa ne? Mervê te? Were cîranê ê min cîrana pir baş im. Belê niha hûn derdora hev rû nanên ya dê? Erê em hev rû nên ev teelîlayê wençawê dikin. Belê. Erê bi Xwedê û jî em tên li malê radikevin. Çi pê vê wela xweş wextê me re alî hevdû bike, me re wer bi hev re bijî, wisa hev bîne. Belê. Ya dê niha ez tişkî bêjim. Di demên berê de te dîtim digotin dawet, mesen adat û teqalîdên berê gelkî cuda bûn, yanî ne wek ana bû. Dawet, dawet çekê xwe li xwe dikirin û xila dikir, xila ji me re dihat û ja me seyara kirê dikir û em çûn êvara hinê jî hebû û riya dawetê jî hebû. Û ja me davêt êvara hinê jî me davêt hinê Û me dîlana xwe dikir û me digeriyan malê û bûka xwe siyar dikir me nanê xwe dixwar û her kes çûn mala xwe. Belê. Ya dê daweta we çend roj dewam dikir? Çiqas bû? Şeva hinê bû riya dawetê bû. Ro şevekê bû. Ro şevek û êk ji xwe dîlan dikir. Pê şeş riya ji xwe çend riya dîlan dikirin. Belê rast e. Niha di wan dema hanê de te dî ehlê gundî yanî gundiyê hev giş bi hev radibin ne wilo? Erê giş bi hev radibûn. Belê. Gund giş diçûn pê hevdû ehlê gund giş vedihewyan giş cemîn. Belê. Ya dê niha bexçeyê te wan tiştekî te heye ana? Bexçe, darên te? Wele hinek dar hene, hinek darê me hene. Lawkê min diçînin. Law hinek iş dibin, hinek çê dibin. Tu nar nav wan, carna wilo bêhna te teng nab tu nar nav wan. Ça li hewşê ser gihê rûnê. Wela hewşa te xweş ya. Li ser gihê rûnê, li ser gihê rûnê min tizbiya xwe dişînim. Bi Xwedê ez kêfçiyê min jî û ez ehla Xwedê min jî. Ez ehla Xwedê min jî û ez kêfçî min jî. Xwedê bike inşallah tim û dayim tu wilo. Erê wele. Na na wensa te heye ez te dibêjim. Belê. Ya dê gelekî saet xweş. Em kêfxweş bû me te nas kir. Te jî hey wek te got kêfçî. Te xweş be, saeta xweş be, Xwedê bi we re be, Xwedê we bi we fiqînê. Dayikên hêja û delal kesên di van keliyan de li me temaşe dike bi hêviya ku we demeke xweş û geş qedand, niha jî ji bona we dibêjim bi xatirê we.